Îsal rejeya barîna baranê li navçeyê û rojavayê Kurdistanê û dirêjbûna dema seqaya sar ji salên borî gelekî bêhtir bû. Rêveberiya çandiniyê ya rejîma Esed li Hesekê jî dibêje tu ziyan negihişt ne berhemên çandiniyê. Di daxuyaniyeke rojnamevanî de Recep Esselama alîkarê rêveberê çandiniyê ya bi ser rejîma Sûriyê ve li Hesekê got ku rewşa berhemên çandiniyê baş e û tu ziyan ji ber sermayê nexwariye. Nexasim li navçeyên Dêrik, Zeheriye û Mebrûke û tenê ziyan ji encama paşmayên lehiyan hebûn. Her li ser vê mijarê rêveberê şaxê dezgeha kêmkirina bandorên hişkbûn û karesatên siruştî li Hesekê Amar Mecid ku bi ser rejîmê ve got hin rûber ku ziyan ji ber lehiyan xwarine li navçeyên Til Hamîz hatine dîtin û eşkere kir ku 10,000 donim rastî ziyanê hatine û dibin avê demaye her wiha rûberek li Tirbispiyê jî rastî ziyanê hatiye. Li gorî datayên fermî ku li parêzgeha Hesekê 900 û 10,000 hektar bi berhemên zivistanê hatine çandin. Li Rojavayê Kurdistanê ji ber gelek sedeman mîna rewşa tevlihevî serbarî rewşa Seqayê çandinî bi giştî rastî kêmbûn û ziyanê hatiye. Nexwasin berhemên genim û pambû ku cotkar navbera rejim û peyedê de ne çar dibin berhemên xwe bi nerxên kêm yên destnîşankirî bifiroşin.